Doktor Meram Eşşêx Wezîrê Tenduristiya Hikûmeta Demkî ya Sûriyê ji Ezazê li gel min e, înterneta wî çêbûye. Doktor dem baş careke din. Min hez kir bizanibim hejmara qurbaniyên erdhejê li navçeyên bakurê rojavayê Sûriyê, navçeyên opozisyonê gihîştiye çend kesan? Spas bo te birayê birêz. Bi rastî amar cuda ne lê yên fermî ku li nav destê me de ne ku birîndar kesên can ji dest dayî li bakurê Sûriyê ji navçeya Idlibê bakurê Sûriyê ango hemû bakur rojavayê Sûriyê 2037 kesên ku can ji dest dane birîndar jî bi rastî ne diyar e, bi awayekî rast derdora çar heta 5000 kesî birîndar bûne û hûn dizanin hin kes birîndar jî hene venagerin nexweşxaneyan, hin nexweş jî birîndar hene dibe ku navên wan nehatibin tomarkirin, derdora çar heta 5000 birîndarî hene. Lê kesên ku canê xwe ji dest dane 2037 Hûn dikarin texmîn bikin can ji dest dane. çend kes hîn di bin avahiyan de mane? Hejmara kesên ku hêj li jêr kavilan mane dibe bi derdora bi dehan dehên kesan be. Lê di roja borî de berevaniya sivîl proseya lêgerîna li kesên rizgarbûyî ragihand û niha dest bi rakirina kavilan kiriye. Proseya rakirina kavilan û û derfeta rizgarkirina kesên sax piştî heft rojan dibe ku ew Derfet nebe ji bo rizgarkirina hin kesên sax lê dibe ku hin term li jêr kavilan mabe ew jî bi dehên terman bin ku endamên tîmên berevaniya sivîl nikaribin wan rizgar wan derxin. Birîndaran û pêşwazîkirina li termên ku yanî di erdhejê de jiyana xwe ji dest dane dike. Belê birayê ca tu dizanî nexweşxane û sîstema tenduristiyê li bakurê Rojavayê Sûriyê berê têk çûye bi sedema kêmbûna keresteyan û pêdiviyan û herwiha bi sedema berdewamiya topbaran û bombebarana berdewam di deh salên Ji aliyê hêzên rejîmê û hêzên Rûsî ve nebûna keresteyên madeyên pêwîst ew jî ji ber nebûna wan pêdiviyan bi xwe hebûna korona û kolera û hin nexweşiyên din jî Sîstema tenduristiyê bi rastî gelekî lawaz e, dike ku bibe bi awayekî ku tenê têra hin nexweşiyên nexweşên asayî bike lê rewşeke wiha bi vê berfirehî û vê qebareya mezin helbet wê pêdivî bi gelek pêwîstiyên din hebe lê em weke Sûrî em rahatîne li ser wê yekê ku em bikaribin zehmetiyan derbas bikin. Em hevsozî hev bin û em keresteya û pêdiviyan ji deverekê bibin deverekê dibe ku kadroyê tenduristî li deverekê bi awayekî baştir kar neke em wan bibin veguhêzin devereke din. Me dît ku nermbûn di warê serederiyê de peyda dibe. Dibe ku di vê demê de em vê carê jî em serkeftî bin derbarê serederiyê li gel vê karesatê. Bi rêya pêşwazîkirinê li hejmara gelek ji birîndaran ku gihiştin cem me, her wiha ew qurbaniyên ku hatin veşartin û bi xak spartin bi rêya endamên tîmên berevaniya sivîl. Bi rastî ez ji te re dibêjim ku me dikarîbû em vê karesatê derbas bikin. Ez dibêjim me karîbû em qonaxa zehmet derbas Doktor Meram, Min li Cindirêsê behsa Cindirêsê dixwazim bikim ji ber ku bajarê herî zêde ziyan ji vê erdhejê dîtiye Cindirês e. Tu tîmên we yên mobîl gerok hene yanî çi tixtor bin çi ambulans bin çi yanî nexweşxaneyên biçûk yên meydanî bin li wan deran peyda dibin kar dikin? Belê. Berêz ji sê rojan ve bersivdan ji yekem roja erdhejê ve dest pê kiriye û erkine mezin ji aliyê tîmên berevaniyê û ê hawarçûnê û rêxistinên pizîşkî û yên rêxistinên din jî yên tenduristî me civînek di duyemîn roj de ji krîzê li dar xist li Cindirêsê ji bo ku em karê hemû kertên tenduristî rêk bixin û em fermandariyekê ji vê tîmê re deynin ku em bikaribin Pêdiviyan bi cî bînin. 15 klînîkên gerok hebûn. Her wiha nexweşxaneyeke meydanî jî li Cindrêsê hebû. Ev hemû bi erkên xwecihî bûn. Ti kesî alîkarî ji derve ji me re pêşkêş nekir. Her wiha nexweşxaneyeke meydanî ji bo ji dayikbûnên asayî û pêwîst e ku di van rewşên wiha de jî berdewamî ji aliyê tenduristî ve hebe, klînîkên jinan, zarokan û ji dayikbûnên asayî her wiha sîstemeke ambulansê jî hate amadekirin bi awayekî ji bo hawarçûnê ambulans bi awayê ambulans bi awayekî baş li Cindirêsê berdewam bûn. û pêwendiya wan li gel nexweşxaneyan hebû ji bo veguhestina keysên ku hebûn li gorî rewşa wê keysê ku ji bo wan kesan veguhêzin wan nexweşxaneyan. Êdî sîstemek hebû li navçeya Cindrêsê, li bajarê Cindrêsê her wiha li wê deverê peyda dibû ji bo ku girêdana wê bi sîstema giştî ve girê bidin li gorî rewşa wê nexweşiyê û tûşbûnê û birîndarbûnê jî. Me hewl da, herwiha me hewl jî da em karê tenduristî rêk bixin bi awayekî ez dikarim bibêjim ku heta radeyekê em serkeftî bûn di vî warî de. Nêzîkî 30-35 ton derman gihandiye Sûriyê, biriya Heleb. Ji alîkariyên UN tiştek ji we re hatin? Em weke wezaret û rêveberî tiştek negihiştiye me bi rastî dibe gihiştibe Idlibê bi rêya deriyê Bab El Hewa hinek pêdiviyên ku hene lê bi rastî zanyarî li cem min tune ne ku tiştek gihiştibe. Ew bi xwe jî ne bêhtir ji wê wan alîkariyên pêdiviyên sereke di kerta tenduristiyê de. Ew pereyên bêhtir yan jî alîkariyên bêhtir ku gihiştibin ez dikarim bibêjim ku tiştê ku gihişte vê navçeyê ji alîkariyên psîşkî û tenduristî û pêdiviyên asayî ku bi awayekî berdewam hûn dizanin ku alîkariyên ji derve pêşê peyda bibin lê ti alîkariyên nû yên pizîşkî tenduristî ku em bibêjin bi sedema vê erdhejê gihişte me negihiştiye me. Ti ti grûpên çekdar li wê derê hêzên Artêşa Niştimanî ya Sûriyê rê li ber wan alîkariyan girtiye ku ji deverên hikûmeta Sûriyê derbasî deverên we dibûn? Ez guman nakim ku astengî li ber derbaskirin û gihandina alîkariyên hebe, sînor vekirîne. Me komîteyeke taybet damezrandiye ji hikûmeta demkî ya Sûriyê, her wiha ji hin rêxistinan û hin aliyan û ku alîkariyên lojestî pêşkêş dikin ku pêwendiyê li aliyan li gel aliyan bike ji bo derbaskirina alîkariyan çi pêdivî eger hebe çi alîkarî bên derbas dibin û me hêsankarî bi li gel aliyên Tirkî me pêwendî kir ji bo hêsankarî ya di vî warî de bi rastî hejmarek ji alîkariyan bi rêya deriyên sînorî Çi deriyê Bab Selame be yan Arraî be yan Bab El Hewa be yan jî deriyê El Hemam be weke mînak karwanê alîkariyên ku bi rêya Bab Selame derbas bû ku ji aliyê kesûkarên me ji Kurdistanê û hemû gelê Iraqê jî ji bo me hate pêşkêşkirin û em spasiya wan dikin. Li ser vê rûmeta ku pêşkêş kirin yekemîn karwanê alîkariya ku derbasî Bakurê Sûriyeyê azadkirî bû, karwanê ku ji kesûkarên me yên Kurdistana Iraqê hate pêşkêşkirin û li ser vê bingehê jî karwanekî alîkariya yê Siûdiyê jî derbasî Bakurê Sûriyê bû. Ev tê wê wateyê ku tu astengî li ber derbaskirina alîkariyan bo navçeyên rizgarkirî û azadkirî tune. Em jî weke hikûmeta demkî ya Sûriyê em amade ne ji bo hevahengiyê li her li gel her aliyekî bike ku bixwaze alîkariya pêşkêş bike ji û hêzakariyê ji bo vê yekê jî em pêşkêş dikin. Wezîrê Tenduristiya Hikûmeta Demkî ya Sûriyê ji bajarê Ezazê mîvanê me bûye.